Selam aleykum hevalno ez Mûrad. Ez ji Meryem. Ez ji Mîrza. Me xwest îro derheqê bext de bêbextiyê de hinek gotinên pêşiyan bêjin ka em dest pê bikin. Ku bextê me re tune be diranê Meryem di pelûlê de dişkê. Bext nadim bi text. Bextê mirov bi destê mirov e. Bextê hineka gûz e xişxiş dike ê hineka mewîj e didewise. Bera bextê mirov hebe, bera çavekî mirov tune be. Bext keleha mêra ye. Dema Siûd hat serî bila bizire wek kerî xelkê bêje aferî. Bextê pêşîn warê hêşîn. Bextê dê ji hêzê qîzê ye. Belengaz çûne diziyê heyv li wan derketiye. Bextê dê siûda qîzê. Bextê hêj timê xwedî ye. Piçek siûd çêtir e ji malê dinyayê. Bextê romê tune ye. Camêr bi destê bêbextan dimirin. Bila siûda mirov hebe, bila alîkî mirov tune be. Bext kelamê ra ne. Berê heyvê li meriv be, stêrkê dorê wê çi bikin? Bextê feqîran hebûya, gîstê wan di axa nerm de nedişikest. Bext negihayê biharê ye. Bext ji çû, text ji çû. Bextê mêran gûza pûç e, pira şikestî ye. Bêbextê li nêçîrê jî nekin. Çavê kor tune, lê bextê kor heye. Diçim aş, aş xira dibe, Têm kaniyê, kanî ziwa dibe, ga dikirim dibe golik, genim davêjim dibe şolik. Erê evano, gotinê me yê derheqê bext e, bêbextiyê de li vir xelas bû, heta wî dokê dinê. Eman Xweda.